Dem baş temaşevanên hêja bernameya xwarina malê carek din em li pêşberî we ne. Xwarina me îro çêkirina wek dibê korat lehim yanî goştê tibik. Em ê wê çêbikin. Ji bo çêkirina vê xwarinê goştê pez jê re divê, goştê mirîşka ê ferûca çênabê. Em ê bi goştê pez çêbikin. Niha bi qasî kîlokê goştê pez me hazir kirî. Ji bo tebla goşt em ê bîvaza têkin. Bîvaz divê gelkî hûr bin. Ji bo wê me bîvaz beriş kirine. Li ser ewa tirpa me beriş kirî divê bîvaz gelkî hûr bê. Û ji bo tewabîla wê tiştek jê re nabê. Tenê bîbera hûr e, bîbera reş e û xweyê ew qas. Û ji bo çêkirina sosê wê ji xwe ev xwarin di firnê de çêdibê. Yanî destpêkê em ê goşt sor bikin û sosa wê em ê çêbikin û têxin firnê de, em ê di firnê de çêbikin. Fe ji bo sosa wê becan jê re divê û bîvaz û îsot e û eynî demê de xweyê ye û bîbera reş û bîbera hûr e. Em ê sosê becanê bi xelatê çêbikin yanî hûr bikin divê becan ne ê hûrkirî bin. Em ê niha dest pê bikin goşt bitebilînin û bidin alî û dest pê bikin sosa wê çêbikin. Niha bi qasî Kevçîkî em ê xwey pêkin. Qasî nîv kevçî bîbera reş. Qasî kevçîkî bîbera hûr ji ber bîbera me ne tûj e. Û qasî di bîvaza me hazir kirî em ê wê jî têkin. Yanî bi xwe çêkirina goşt çawa dibê bira bê divê me re bi desta li hev bixê ji ber yanî bi kevçî xweşik hev di nabînê. Xwe niha bi qasî kevçîkî xwe yê me xistê em ê carek din lê binirin heger xwe wê kêm bê em dikarin carek din têkin. Yanî bi xwe çêkirina vê xwarinê yek dikarê bike wek tobika jî û yek dikarê bike wek wek qursa jî ew jî çêdibê. Yanî di nav sos de dikanê bi kar bînî. Em ê niha goşt bidin alî û lefik qirêj bûn em ê wan biguherin. Ji xwe niha goşt hazir e me da alî şixulê 20 deqakê em ê li bendê bin heta xweşik tebla xwe bigirê em ê dest pê bikin becana çêbikin. Em niha xilatê pêxin û em kanin û em kanin di ber re bacana hûr bikin û têkin. Ji xwe niha em bi qasî qedehek av dikarin têkin ji bo xelat xweşik bişuxilin. Niha ji xwe bacan hazir in em ê dest pê bikin bîvaza hûr bikin. Em ê bîvaza jî werê qelemkî hûr bikin. Em hûr hûr nakin. Niha bi qasî qedehekê zeyta zeytûna em ê bi kar bînin. Em ê niha zeytê daynin ser agir hinekî germ bibe em ê bîvaza têkin. Ji xwe heta zeyt germ bibe em ê dest pê bikin bîber re jî hûr bikin. Eynî demê de bîbera jî em ê gir sûr bikin wek bîbaza. xwe zeyt germ e em ê bîvaza pêkin. Bi qasî nîv kevçî em ê xweyî têkin. Ji xwe bîvazek em gelkî naqelînin ji bo em kê hîne têkin firnê di wê di firnê de jî çêbibin. Te ji bo wê divê hinekî bîvaz xweşik neyê qelandin. Ji xwe çêkirina vê xwarinê yanî bi tenê jî tê çêkirin lê em ê di ber re birincê çêbikin, birinca bi şeîra em ê çêbikin vê carê. Di ber vê xwarinê re heger birinc bê çêkirin divê bi şeîra bê. Şixulê di deqa bîva ser agir bimînê bes e em ê bacana têkin. Ji xwe niha şixulê di sê deqa çêbû bacan li ser agirin em ê niha îsota têkin. Yanî ji xwe îsot me neqelandin ji bo tama xwe bidê. Heger îsot bê qelandin tama tûjbûnê jê derê. Fe ji bo wê me îsot pê re nexistinê û em ê niha bi qasî nîv kevçî bîbera hûr jî têkin. Û bi qasî nîv kevçî bîbera reş. Û em ê li bendê bin şixulê di sê deqa av jî carek din hinekî tîr bibe û em ê agir vemirînin. Ji xwe niha em ê dest pê bikin goşt çê bikin. Ji bo çêkirina goşt divê em hinek av pê re bi kar bînin. Wextê me çêkir divê em destê xwe hinekî şil bikin. Û çê bikin. Ji xwe em ê hinekê destê xwe şil bikin. Yani yek ana jî dikê anê bikê wek tibika û yek dikarê wa jî bikê wek qirsa. Yanî her du jî çê dibin. Eynî demê de dikarê mesela wek kutulka jî çê bikê. Bes em ê bikin wek tibika. Em gelkî mezin nakin tibika ji bo hundirê wê jî bistewê. Yani erê em ê tê em ê biqelînin jî û em ê têkin firnê bes her hundirê wê xav dimînê ji te ji bo wê em nikarin gelkî mezin bikin. Jixwe niha agirê Behcana me vemrand ji ber yanî tîr bû. Goşt jî bi dawî bû ji xwe lepikê me qirêj bûn em ê biguherin. Ji xwe niha goşt jî hazir e em ê niha dest pê bikin wan biqelînin. Em ê bi zêta adî biqelînin. Zeyta wê divê ne gelek bê lê carek din pêwîst kir em ê têkin ji ber zeyta me bi goşt kar anî em nikarin pê tiştekî din çêbikin fe ji bo wê em ê hindik têkin. Bi qasî du qedeh bi ê çayê me xistê em ê dayîne ser agir wê germ bibe. Ji xwe agirê wê gelkî bilind bê ji ber goşt diferitê di nav zeytê de goşt diferitê te ji bo wê agirê wê bilind bê gelekî. Ji xwe niha sos hazir e. Xwe niha em dikarin vala bikin sînîka ku em ê têkin firnê de. Bixwe yanî ji bo ku hazir bê hema em ê goşt rakin wextê me qeland û têxin nav de. Ji bo wê divê em sênî hazir bikin. Ji xwe niha zeyt germ bê em dikarin goşt bikar bînin. Ji xwe niha goşt temam bû me ew jî qelandin hazir kirin. Niha qelandina wan temam e, em ê dest pê bikin sînîkê hazir bikin. Fe beriya em sînîkê hazir bikin divê em firnê pêxin. Ji xwe li ser nîv saetê em ê daynin û ser û bin û pêketî bê û wê li ser eyara 250 bê. Yan jî em niha dikarin bikin 300, piştre em dikarin kêm bikin. Heta em sênîkî hazir bikin niha firinê germ bibê. Yani ji bo xemla vê xwarinê jî em ê bexdûniz bikar bînin. Bes bexdûniz em niha nikarin têkin. Kengî me ji firnê derxist wê çaxê em ê bexdûniz wek xemil bikar tê ew. Vê zeytê ku jê daketî em dikarin vala nav bikin ji ber ev duhnê goşt ne. Ji xwe niha sîniya me hazir e. Em ê bavên firnê û şixulê nîv saetê divê di firnê de bimîne û em ê lê binêrin. Bi xwe divê refê ne herî binî bê ne ê herî jor bê. Divê li nêvî bê ji bo her du alî bi hev re çêbibin ser û bin. Ji xwe niha me gotibû şixulê nîv saetê em ê li bendê bin hetanî goştê di firnê de çêbibe. Em ê dest pê bikin niha birincê daynin ser. Me got em ê birinca bi şeîra çêbikin. Ji xwe birinca bi şeîra em çêbikin. Şeîra ji xwe berê qelandîne lê ez dixwazim carek din biqelînim. Ji ber ev şeîrana xweşik nehatine qelandin. Wextê têx nav birincê de şeîra spî dimînin. Yanî heger pê re bikelê spî dibin. Fe ji bo wê em naxwazin spî bibe em dixwazin şeîre sor bimînin em ê carek di wê biqelînin. Qasî qedehekê em ê zeyta adî têkin û qasî qedehekê em ê zeyta zeytûna têkin. Em ê niha şeîre daynin ser wê sor bibin. Yanî bi xwe berê sor in bes ez dixwazim hinekî din sor bibe. Ji bo nav birincê de spî nebê. Yanî em gelkî sor nakin hema piçikekî sor bî em ê niha dest pê bikin birincê daynin ser. Yanî bil'adê ez birincê diqelînim. Fe em vê carê birincê naqelînin em ê bi terîqa bi çêkin em ê avê bikelînin. Yanî bi qasî kîlok birinc qasî du litir av em ê têkin. Ji xwe ev av hindik e em ê hinek dir têkin. Em ê niha avê daynin ser ê bikelê û em ê birincê têkin. Ji xwe bi qasî kevçîkî niha em ê xwe yê têkin. Piştra carek din em dikarin tam bikin heger kêm bê em dîsa dikarin têkin. Em carekê şeîra tev bikin ji bo neşewitê. Ji xwe niha heger şeîra dest pê kir û qeliya temam qeliya em zête wê disefînin vala nav avê dikin. Wextê av kelê em birincê pê de dikin. Ji xwe birinc min nenimandî bes tenê min şuştî. Yani bi sê ava min şuştî wekî din birincê ez nanimînim. Niha em dikarin carek din li xwarina xwe yê firnê binêrin ka çawa bûye. Yani ji xwe heta birinc çêbibe ew jî çêbibe. Ji xwe heta şeîre biqelê û av jî bikelê em ê dest pê bikin bexdûniz hûr bikin. Ji ber bexdûniz me gotibû em ê wek xemil bi kar bînin. Piştî me firne vemirand em dikarin bexdûniz bi kar bînin. Jixwe niha şeîre xweşik sor bûn em ê agirê wê vemirînin û ev zeytê ku me pê şeîre sor kirînê em ê bisefînin têxin nav avê. Ji ber çi me niha şeîra ew zeyt ji ser şeîra sefan ji ber heger zeyt li nav şeîra de bimînê her şeîre sor dibe. Fe ji bo wê me xwest em vala bikin û şeîra destpêkê ez nakim nav avê. Herî dawî wextê ku êdema birinc keliya û temam bû yanî kêmek mayê jê re ez agir vemrînim wê demê ez şeîra dikim. Ji bo şeîre spî nebe. Ji xwe niha av dest pê kir keliya em ê niha birinc pê dakin. Niha wê agirê wê bilind bê heta dest pê dike dikelê û em ê agirê wê kêm bikin devê wê bigirin heta birin çê bibe ka em lê binerin belkî xwarina me ev jî hazir e niha. Yani ji xwe niha temama em dikarin vemirînin. Em ê vemirînin lê em ji firnê dernaxînin. Heta birin çê bibe pişra em ê her du ev hev dira derxin. Em niha dikarin qelbik din bidin birincê. Ji xwe şixulê ribik saetê 20 deqa birinc li ser agir bê wê çê bibe bes em ê agirê wê kêm bikin û devê wê bigirin heta çê. Ji xwe niha şixulê ribik saetê çêbû birinc li ser agir e em ê niha carekê lê binirin. Ji xwe birincê me temam e. Me gotibû em ê vemrînin û şeyra vala kin. Em ê niha devê wê bigirin şixulê 5 deqa em ê li bendê bimînin heta birinc xwe berdê û em ê xwarina xwe dayîn. Ji xwe niha şixulê 5 deqa çêbû em li benda birinc in. Niha birinc jî xweşik xwe berdaye em ê wê bînin û vala bikin. Em ê niha xwarina firnê jî bînin. Me ji firnê dernexist, me got bira sar nebe hetanî birinc çêdibe. Ji xwe ev xwarin me gotibû em ê bi bexdûniz hinekî bixemilînin. Li vê. Li vê derê em gihiştin dawiya xeleka xwe, heya xelekekî din bibînin di xêr û xweşiyê de. Afiyet û nûşi can.